pêş e. Mînak berî fermanê yan jî berî siqûta Seddam Hisên kî serwer bû? Sina serwerê Iraqê bû. Piştî siqûta Seddam Hisên îro Şîa serwerê Iraqê ne. Hikûmet destê Şîa de ye. Dîsa sîraat heye. Ji ber ku îhtîramekî mutebadil di nêva pêkhateya, di nêva mukewînata, di nêva ehzaba de tune ye. Niha ev ezem ev dibe sebeba çi? Sebebe ku ezemat derkeve. Îro pirsgirêka ku heyî em îro komploya ser serokatî nîqaş dikin. Kesên ku bû sebeb serokatî têkeve hepsê de ev şoreşa ku serok pêk aniye pêk neyê û pirsgirêka ku li Rojhilata Navîn heye çareser nebe, serokatî xistin hepsê de. Yanî pirsgirêk pirsgirêka fikr e. Îro çareseriya netew-dewlet çi ye? Em bêjin netew el-umma demokratiye ye. Ji bo wê serokatî xistin hepsê. Heger em bala xwe bidênê bi serokatî, girtina serokatî re gelek guhertin Rojhilata Navîn hatiye çêkirin. Kê serokatî girtin? Dewletên Umma weke Brîtanya, weke Rûs, Emrîka, weke Niza çi û heme hêzên navnetewî, çima em dibêjin komploya navnetewî? Heme di vir de hebûn û niyabeten anha dewleta Tirk serokatî girt. Girtin û teslîmî Tirka kirin û kirin bela û kirin pirsgirêk. Îro pirsgirêkê Tirkiya heger çareser nabe, pirsgirêkê Rojhilata Navîn çareser nabe, beşekî mezin jî girtina serokatî sebeb e. Girtina serokatî bû sebeb ku ev şer her ku biçe dijwar bibe. Niha 25 sal e serok hepsê de ye. 25 sal e em bêjin civaka yanî ti însanî jî bifikire, ti civakî jî bifikire, heger însanekî normal be jî 25 sal e nêzî ji 2015 de hevdîtin bi serokatî re hema hema bêja nehatiye çêkirin. Nahêlin yek deng ji serokatî derbikeve û nehiştina wanî ku ev deng derkeve dihêle krîz û mişkileyê Rojhilata Navîn her û her zêdetir bibe, pirsgirêk kûrtir bibe, mişkile mestir bibe. Û ev mişkile xêncî fikr û felsefeya serok jî nayê çareserkirin. Ji bo wê çima em dibêjin komploya ku li ser Serok Apo heye tê meşandin, ev komplo li ser mirovahiyê ye, li ser însaniyetê ye, li ser her kesekî, li ser her mukewinekî ye. Û pirsgirêk danîna erdê, pirsgirêka me Şengalê jî ne ji vê mişkilê qut e. Fermana ku li me rabû ji komploya li ser Serok ne qut e. Ez dixwazim vê xalê bêjim, heger min dirêj jî kiribe, belkî heval heme jî dibînin û dişopînin. Wextekî de ku ji 26 sal ser serokatî re derbas dibe, komxebat bi vî şiklî werin derxistin, em bêjin krîza sîstemê were nîqaşkirin. Krîza ku Rojhilata Navîn tê re derbas dibe, Şengal eynî krîzê de derbas dibe. Em bêjin komploya ser serokatî hat derxistin, heta niha 26 sal, em bala do 25 sal 89 de serokatî ev komplo ser wî hat dayîn. Ji ber wê 26 sal derbas dibin. Însanekî ku dijî sîstema ku Rojhilata Navîn tê de jiyan dike derket, dijî sîstema dewletê, dijî fikrê netew-dewletê derketibû, ji ber wê serokatî kirin hedef. Ji ber gerek em rastiya Şengal bidin naskirin. Ji ber Şengal piştî fermana 2014 xwe birêxistin kir, xwe komî ser hev kir, ser fikrê netewa demokratîk, em bêjin dijminatiya di nav gela de hatibû danîn, ew dijminatî bala derxistin, gelê Ereb û Êzidî û Turkmen bi hevdû re jiyan dikin, bi hevdû re di eynî dozê de riya xwe dimeşînin, peymana nehê cotmehê ser Şengal nivîsandin. Ew ê ku însanê ku pêşengtî ji vê civakê re kir, însanê ku dijî DAIŞ şer kir, ew kirin hedef. Hêzên ewlehiyê ku di fermanê de derket, însanê ku li vê derê şer kirin, dibêjin ev însan ne resmî ne, însanê ku dev ji civakê berda, civak spart DAIŞ ew resmî ne. Ji ber wê jî ev peymana nehê cotmehê de derxist. Gerek em zanibin nehê cotmeha 2020 girêdayê nehê cotmeha. ser serokatî. Dehî cotmehê em weke Tevgera Azadî Jinên Êzidî TAJÊ em şermezar dikin. Ew hevalê xwe fidawî kirî û bi şiarê kes nikare roja me tarî bike, bi şexsê wan hevala de em şehîda hemga bîr tînin û em bejna xwe bi ber bîranîna wan de em bitewînin. Wextê tiştek bi navê demokrasiyê nebû, tiştek bi navê ê azadiya jin nebû. Ez ji wan çend hemû zanim. Jin efetisî bû, jin bê îrade bû, jin bê hêz bû. Jin na xwe bû, jin a her kesî bû bes ne a xwe bû. Berî sê fikrê serokatî bikevê mêr me hemû kare, berî 50 salî. Ez ji xwe qetil'amê Bakurê Kurdistan de çêbûyî û dinyayê de çêbûyî jin tîde fetisanibû. Ez ji xwe navê azadiya jin tiştek nebû. Yanî wisa jin kirbûn, jin dikarê bêje ez jin im ez ê karî xwe biparêzim. Wisa jinê hate kirin yekî nikare dengê xwe bike. Çend dinyayê hemû kê wisa bû. Na Şingalê tinê de, na Bakurê Kurdistan de, na Rojavayê Kurdistan de, heta niha jî Başûrê Kurdistanê çima fikrê serokatî nehatiye naskirin, heta niha wisa ye. Azadiya jin, azadiya mileta hemû ka ye. Azadiya a wextê bexta azadiya jinê dikin, serokatî gozê meşrûekî dayî, meşrûê azadiya jin. Lazim e jin xwedî îrade be, xwedî hêz bî. Jin bê a welatê xwe, jin bê a xwe, jin xwe rêxistin bike, xwe ji vê zilmiyê kolekê xwe xelas bike. Bi fikir û felsefe serokatî me xwe rêxistin kir. Nuha dengê jina Êzidî dinyayê ketiye. Nuha belkî gelek jin gelekî muxtezira difikirin. Ji Êzidî heta ey mezin. Jin karibe xwe ji vê kolekê xelas bike. Em dibêjin bila jin bêye ya xwe. Bila nebê ya kesî. Bila jin bêye a welatê xwe. Bila jin ji welatê xwe dûr nekeve. Nuha jî em nê tekoşînekê ne em serokê xwe ji hepsê derînin. Em fîzîkî nêv me derîn. Xewn û xeyalê me jina ev e. Hûn guhê xwe bidin tiştekî kiçik hetayî mezin ji li ser fikirê. Tiştekî xeteriyek hebe li ser fikir pîşe wê xeteriyê wê bigirin. Ev felsefa serokatî jina Êzidî bûye esker. Ew jina a Reqayê de hatiye îxtisabkirin, hatiye firotin, nuha silah hilgirtiye û çar Reqayê şerê DAIŞ kiriye. Ev tişt ney kêm e. Bi felsefa jin jiyan azadî ev felsefa dinyayê bela bû, ew wacê me me jina ji ke em karibin serokê xwe xelas bikin.